لسوزی کورکران دا از کوردکم وکی کورکره کی اجی اندومی و سوزی ما وقتی زنین اف نزی سالا کنی و امبارگوی کی بیکوت gerekçen xwayan jî pirzgirêkên xwe li ser wergehê peyda bike ambargoyê ser wergehê hotiye danîn ji alî hikûmeta Herêma Kurdistan ve tê zanîn ev nêzîkî bîst û çend sal em li wergehê Şehîd Rostem Cûdîn yanî dewera jiyana me li ser Herêma Kurdistanê ye û jiyana xwe jî li ser korkertî em bi rêve dibin. Ya herî bolkêş çi ye ev sala dawî de nêzî sala nîv em anî ziman yani jali hükümeti de regiriyeki ser mahutiye girtin. Bitaybet mesele korkerti de tezanin yani çoyna mayo kor meşandına jiyana xabı. Yani ev korkerti jiş bu içe hotiye engel kirin sebebi çiye em hihatun hücem nizanin veki geli mexmur em bta avayı li gel te pirzgirêkên di navbera hizbên Kurda nebûne sebebi me te gerekçeyi wesan jî çê nekiriye. Niho ev pirzgirêk demek dirêja yani hem matrsiyen çoyunu hotine sermerde de jiyan kirin hem le Herêma Kurdistanê girtiyen korkerê me çêbûne hatta ve doviye de du korkerê me de girtîgehê de jiyana xwe ji dest dane ev wana hemû bûne sebeb o yani matrsiyekî cuda di nav me de peyda bibe ji ber vê pirzgirêkê jî hewl dizanin yani em wekî gelê mexmûr em mecbûrin ji bo dewera jiyana xwe ji xwe re li korekê bigerin. Yani hatta çoyna maya Süleymaniye ya Hewlêre gelek reyn matırsidor em kortînin û wekû tê zanîn li derdora me de jî gota Daeş û nizanim mesela Daeş heye ji bo wê yani çoyna maya kor bixwe jî matirsî ser me çê dike psikolojiya me xira dike insonê me rê de têne girtin engelo çê dikin zivirênin yani ewana hemû bûne sebeb o yani êdî em wekî gelê mexmûr şüphe dikin wek hikûmetekî navê Kurdistan ser hikûmeta Kurdan çima ev bêmafîl ser me de dimeşandin yani rexneyên me evin sebebi çi ev bêmafîl ser me tê kirin me çi heq kiriye ku ev tiştê ser me bikirin bi taybet mixabin bi navê hikûmeta Kurd ti hêviyên me û beklentiyên me wesanînin ku kesek bi navê Kurd birayê xwe Kurd cezo bike yani bi korkertî cezo bike bi çoyna nexweşxanê cezo bike bi yani hemû nirxê wî jiyanê lê astango jê re çêbike ji bo wê rexneyên me ji bo hikûmeta Herêma Kurdistanê taybet se evên dibên em serok û rêberên Kurdanan yani ev bêmafiyek û li hember miltecî wek lojiyên mexmûr tê kirin di ti qanûnên dinyayê de ne hotiye dîtin û nayê dîtin jî ev yani biya sebeba êdî korkerên me yan jî hemwelatiyên me yên wergehê ji bo dewera jiyana xwe êdî li rêyên cida dişxulînin. Çoyna me ya Baxdad çê dibe ya Basra çê dibe ya Mosul çê dibe ev jî hem meseleyê ziman da hem meseleyê çoyna hotine de nenoskirina rê de hatta ve rojin dawiyê de jî çar ciwanên xwe me ji dest dan yani jiyana xwe ji dest dan di encama qazayekî trafîkê de ev jî sebeb o ve ev embargo ser me yani belkî em îşî xuda nav de ye fakat eger em li Hewlêr çoyna hatine bikir wan em şehrizor bin me zimanê xwe dizanî zimanê wan me dizanî zimanê me bû em Kurdin ew jî Kurdin yani hêvî û daxwazên me evin ku yani ev bêmafiyek û li ser me tê meşandin yani bi çi gotinê ev tiştê li me tê kirin em hê hetin hû jî nizanin yani çoyna me milê Baxdad de jî hewl dizan yani çoyna hotnê de meselê Daeş heye meselê rê nenoskirinê heye meselê nezanîna ziman heye ji bo wê em wekî korker wekî gelê mexmûr yani rexneyên me li ser hikûmeta Herêma Kurdistan hene evên ku dibe em serok û rêberên Kurdanin yani ev sala ku nîv e ev bêmafiyekî li ser me tê jiyan meşandin ev bêmafiye jî bûye sebeb o yani hem korkerê me ji kor derbikevin hem korkerê me çoyna hotnê de pirzgirêk jiyan bikin korkerê me Hewlêr de psikolojiyan nerehet e girtina wan çê dibe hatta çoyna wek em bêjin sözleşmekê îmzakirin çê dibe korker birine gerxwe çê dibe hinek derdixin hinek dibin gerxwe ev ji xwe tê zanîn yani ji bo wê yani daxwaza me yan jî rexneyên me evin wek hikûmeta Herêma Kurdistan wek navê hikûmetiya Kurdan yani ev bêmafiyek û li ser hemwelatiyên wergeha Şehîd Rostem Cûdî tê kirin di ti qanûnan de ne hotiye dîtin yani ne ti mafekî ev bêmafiye li hember me bê meşandin nîne fakat wek cezayekê yan jî wek psikolojî xirakirînekê yan jî insanê me ji kor girtinê ev nêzîkotî li ser me tê kirin yani artık bi çi sebebê tê kirin dijmin ev baskiyê lê dike bi gotina dijmin dike evana yani hinekî rexên xwe yên cidan niha ev her du kesên me yên girtîgehê de jiyana xwe ji dest dane yani ev yani bêguman yani guman bi me re çê diket ev insana demê
yani gehiştana asta ko nexweşiyo meriniye gerek ya ona rodastî orgihê bikirbon, rodastî aile wan bikirbon, yani çoyna wan ya nexweşxonê çebibîbon. Yani goman çê dike bi hemû kesere yani insonekî di destê yani dodgehê de be yan jî li girtîgehê de bitin. Yani biçit astakê jiyana xweş dest bide ew insona gerekî bê tedawîkirinî biçin nexweşxonê. Ew nebûye ev jî dibe gomana ku em bêjin çima di destê wana de insonê me jiyana xweş dest dana. Çima aile ve xeberdar nekirine yan jî nebirine nexweşxonê ev goman çê dike tabii ki ev bandora xwe li korkerê me li wir jî dike. Yani korkerê me niho jî tevlêr de hene li gel wana kar dikin. Yani eğer rewşekî hûso bê jiyan kirin ew korker jî mutlaka yani wê metirsî li ser wana jî çêdibe tu metirsî yani ev bê gomanên me hene ku rojên pêşê me de tiştên cuda jî derkeve. Yani daxwaza me ew nîne feqet goman çê dike.